Meryem dê mêvanek deriya xeta telefonê re birêz Doktor Menal Mihemed Hevserokê Desteya Tenduristiyê li Herêma Cizîrê tevlî me be ta ku em nas bikin agahiyên dawî ji wî werbigirin di derbarê rewşa Rojavaya Kurdistanê û vîrusa koronayê agahiyan em ê dê ji wî werbigirin. Roj baş mamoste. Roj baş, silav û rêz ji we re û ji hemû guhdarvanê Radyo Bûyer FM re. Zor spas bo vê derfetê. Destpêkê hûn ji me re behsa hûrgiliyên tedbîrên we li hember vîrusa koronayê li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bike. Bi rastî jî ev vîrusa ku bo bela serê dinyayê hemûkî bi rastî jî niha desteya tenduristiyê jî xistiye rewşeke awarte de. Çi pêwîstiyê hene ku em karibin bigirin ji bo em rê li ber Belabûna an jî derbaskirina vî vîrusî li navçeyê me bigirin hatine çêkirin. Ji xwe deriyê sînor hemû hatine girtin. Hatin û çûn deriyê sînor ne li ji aliyê Herêma Kurdistanê ve ne ji aliyê Sûriyê ve ti hatin û çûyîn nema heye. Eger helatin tên jî ew helat têne pişkinînkirin an jî têne hasirkirin di 14 roja heta ku têne xuyanîkirin. Wekî dî jî ji xwe ew me Ğurfet Tewar çêkiriye. Çar numrê telefonê me danîne ji bo nê gel eger halat neştî bi hebin têkiliyê bi vê Ğurfa Tewara re bikin. Ev Ğurfa Tewara jî mutesila bi ekîbê me yî tenduristiyê li hemû bajara. Li hemû bajara ekîbê me yê tenduristiyê hene. Ew ekîbê me yê tenduristiyê ambulansa mumerrid in, textor in. Diçin cihê bûyerê. Ew malbat, ew kesê ku guman an jî giliyê xwe kirine diçin li wan meyzînin rewşa wan nakê. Li gor rewşa wan nakê yan di cihê xwe de wan nakê wek dibêjê dihêlin çênabe ji me derkevin. Hemû pêdiviyê wan nakê têne temînkirin di riya komîna wî cihê re. Ya jî ku pêwîstî dît ji bo nî herin navendekê navendê pêşwaziya destpêkê. Ji bo nî tehlîl ji wan re were kirin an jî di bin çavdêriya textorê pispor re werine derbaskirin. Li wê derê jî ew textêr û pispor berê wa didê sê ciya, yanî yan wê çine malê û tiştek tune ye, wê bikevine yan jî wê çine navendin me, her bajarekî navend me amade kirine ji bo nî wek dibêjî ezil am. Ew nake her di bajarekî de dibîstan hatine destnîşankirin û amadekirin. Yan jî eger rewşa hinek ji wanakê xirab bê nexweşxane hatine amadekirin ji bo nexweşxane derman bistênin. Ji bo rojî ev wek dibêjê pîlana ku me daniye em karibin bêhtir di mala de di ciha de kesê ku wek dibêjê em meşkûk in ku helat newlo hebin di mala de wê êne hecirkirin û pêdiviya wa di malê wa de wê çêkin ji bo nî em hecir çêkin. Wekî dî jî ji xwe desteya tenduristiyê diriya ragihandinê re diriya pirûşûra re diriya tewîkirina alemê re hişyarkirinê re hemla me ji xwe hîn jî berdewam e. Û em bi hêvî ne ku ev vîrûs nêzîkî derbasî nav navçeyê me nebe û ji ber ku jî bi rastî jî em di rewşeke di şer de derbas dibin, em di rewşeke embargoyê de yanî hîsarê derbas dibin. Ew binya tehtî li meşafiyê me, binya tehtî li cem me, îmkanatê me yî ku em karibin hejmarê zêde di nexweşxana de em em Hevdu re wanakê temîn bikin îmkanatê me ne weke îmkan heta yanî hûn dizanin di Îtalya de meşafê Îtalya bi wê mezmûna xwe bi wê gilmûna xwe niha ketine xaric li xidmê de. Belê. Fe ji bo ro jî em bi rastî jî em hinkî ev biryarê ku niha têne standin weke qedexekirina hatin û çûyînê û ezilkirina alemê em pêşbîn in û em jî dixwazin ku ev vîrûs ne wê cem e. Ji xwe heta niha jî ti rewşên ketina vîrûsa koronayê nehatiye tomarkirin li herêmên me ji xwe. Doh Wezareta Tenduristiyê ya Hikûmeta Sûriyê bibêjin ragihand ku yekem rewşa ketina vîrûsa koronayê hatiye tomarkirin Doktor. Çiqasî ev nûçe rast e têkilî û hevrêziya we bi Desteya Tenduristiyê ya Hikûmeta Sûriyê re hatiye kirin? Mixabin ji xwe rejîma Sûriyê di vir de ti alîkarî jî ti an jî danûstandin ji xwe red dike û dake jî. Weke Desteya Tenduristiyê me jî li ser ragihandinê ev nûçe şopandin. Ê ev nake jî dihêlê ku em li cihê xwe di navbera xwe û hundirê Sûriyê de bi rastî jî em sînora asêtir bikin, em biryara ejdayîtir bistînin ku em karibin Çi goman gomana em em nehilên ku gelê me em biparêzin di vê di Bakur Rojhilatê Sûriyê de. Ji xwe jî pêwîstê me ev biryarê me sînor me biryarê herî herî û dibêjê dijwar an jî pişkînê herî asê me li hemû pê deriyê sînor ê ku neqeba me û hundirê Sûriyê de hene me asê kirine û hemû jî kesê ku ji wê dê werê. Wê pişkinînê em ê ser bikin ji xwe jî ev kîtê ku niha em me anîne bi musaeda Peymangeha Swêdî re em vanakê dikine dixine fealiyetê de. Ev nake jî bi rastî jî em pêşbîn rêgiriyeke mezin bikin û zû vê nexweşiyê bidin naskirin ku em karibin rê li ber belavbûna vê vîrusê bigirin. Ji xwe doktor te niha anî ser ziman jî ya amûra kîtê ya ku hatiye çêkirin ji xwe di kongreyekî rojnamevanî de ji aliyê Desteya Tenduristiyê ya Rêveberiya Xweser hate ragihandin. Ev amûr niha çawa kar dike? Ji xwe gotine ku ji îro di wekî biryar dê kar li ser wê bê kirin. Têst hatine kirin yan na? Ê rast e niha ji xwe duh û pêr perwerde ser we hate kirin bi alîkariya wê peymangeha Swêdî. Me hemû fenî xwe yî mexberê ew nake me hemû me amade kirin û niha em li ser va amûra têne perwerdekirin û niha ekîbên me amade ne li hemû navenda li hemû cihê me yî pêwendîdar ev amûr têne bikaranîn. Yanî wê kengî têkev testê de em bêjin ji bo herêmên me? Cehz in. Yanî eger haleteke wek dibêjê gomana me ser hebe em cihê dixin testê ji xwe deqekê derdikeve netîceya wê nekê. Ev kesê henakê gelo em piştî ku me ev xêteha çêkir ev destpêk e. Yanî ew nakê me diwecihêne ga gelo tiştek ji xwe wextê nîgatîf derkeve îzen serê 100% tiştek tune ye. Wextê divî îcabî derket ji nû gavê jî em vî kesî dixile bin çavdêriyê de, şopandê de em ser dijênin serê 180% netacê wê nakê baş nî yanî. Hejmara navendên tenduristiyê doktor wê ya ku wê xizmeta xelkê herêma Cizîrê bikin çend in? Ne min got di her bajarekî de ekîbê tenduristiyê hene ê ku li cihê wan nake wa bibînin. Di Qamişlo de du ekîbê tenduristiyê ne li vê muteneqil li Hesekê de du ne û li her bajarekê dî jî yek her bajarekî yek heye. Ev hemû jî girêdayî ne bi navendekê ve ew navend wa diwecihênê li gor agahiyê ku ji wê navendê re tên. Ji bonî pêşwazîkirina kesê ku em dibêjin merakez el-istiqbal el-ewwelî yanî du navend hatine li herêma Cezîrê de hene li Umm Firsanê yek heye û li Dîba girêdayî Hesekê yek heye. Û du nexweşxane jî niha hatine veqetandin ji bonî helatê giran nexweşxane li Derbêsiyê û li Amûdê jî hene. Dervê wî nake li her bajarekê dibîstan hene. Ew dibîstan ji bonî ezla mezin. Ew dibîstan jî hatine amadekirin. Belê. Di gotara xwe de ji xwe ji malpera Radyoya Bûyerê Fêm re we têkiliya Desteya Tenduristiyê ya Rêveberiya Xweser û Rêxistina Tenduristiya Cîhanî destnîşan kiriye. Ew têkilî bi çi rengî hatiye kirin? Dîsa jî weke berî jî me amaje pê kiribû, dîsa jî ew têkilî berdewam in, ew danûstandin berdewam in. Ew jî li em li benda ew sozê wan e got min karin min destê alîkariyê bidine me an jî alava ji min re bên ê ku têstî vê nexweşiyê teşxîs dikin weke cîhazê PCR û tiştê wilo. Ji xwe gotina me soz dane eger halatin hatin û muştebe hatin ew nake wê ên me siheta bibin û vê nake teşxîs bikin. Bi rastî jî ev soz hîn neketine warê pratîkê de ji ber ku ti halat hîn nehatine li cem me ku em karibin ji wa bixwazin ka ji me re bes heta ser wa çêkin. Hîn ev soz di pratîkê de nehatine bicîkirin ji ber ku helat tune ne. Lê danûstandin û agahî em hevdu re tim di têkiliyê de ne. Gotinek dawî li gel şîret û hişyariyên we ji bo hevalatiyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Bi rastî jî em dîsa dibêjin gelê me hêja ji ber ku hûn dayikê me ne, hûn bavê me ne, hûn xwişkê me ne, hûn heval û hogirê me ne, hûn zarokê me ne, em ji we hez dikin. Ji ber ku em ji we hez dikin, em li we miqate ne. Û hej tenduristiya xwe hebin, di malê xwe de bin, ne pêwîst bê dernekevin. Em karibin ancax bi rêxistinkirina xwe, bi tenzîma xwe, bi disiplîna xwe em xwe biparêzin ji vê nexweşiyê. Ji ber ku jiyan bi rastî jî hûn layiqê jiyanê ne. Piştî ev berxwedan û piştî ev ev qas we dibêjê tedhiyat, ev qas qurbanî me dan, hûn layiqê jiyaneke herî rast in, herî tenduristîdar in. Ji bo jî em bi hêvî ne hemû jî li gor Telîmatê Desteya Tenduristiyê û Telîmatê Rêveberiya Xweser tev bigirin ji bo em bi hevdû re jiyaneke xweş di pêşerojê de bijîn û ez bi hêvî me gelê me di vê di vê babetê de multezim bê. Spas bo te Doktor Menal Mihemed Hevserokê Desteya Tenduristiyê li Herêma Cizîrê. Zor spas bo vê derfetê. Spas xweş. Belê Meryem ji xwe wekî.